کارتێکردنا تۆزبارینê li ser Herêma Kurdistan û Iraqê roj bi roj zêdetir dibî. Şarezayên jîngehê jî çendîn egeran diyar dikin û dibêjin, dirostkirina bendavan li ser jêderên avên Iraqê ji layê Tirkiye û Îranê ve. Boye egerê hişkesalî û biyabanîbûna axa Iraqê. Fermangeha jîngeha Helepçe û Kolîja Teknîkî ya Zanistên Praktîkî li jêr dirîjmê tozbarîn, kartêkirin û çareserî konferansek bê bejdariya çendîn pisporên jîngehê saz kir. Karzan Abdullah Ragirê Kolîja Zanistên Praktîkî lê Helepçe dê evî konferansî da dibêjît. Jêderên avên dihêna Iraqê bê lê berçavxwezgirtina yasayê nêvdewletî ji layê Tirkiye û Îran ve bendav li ser dihêna dirostkirin û rêjeya hatina avê jî dihête kêmkirin. Vê çendê jî rêjeya biyabanîbûnê di axa Iraqê da zêde kiriye û baran barîn kêm kiriye. Derencam hişikbûna axê toz zêde kiriye. Derbareyê heman babet Osman Abdurrahman şarezayekî diyê jîngehiyê dibêjît. Tozbarîn boye diyardew roj bi roj zêdetir dibîn. Kartêkirin li ser gerdûnî bi giştî heye. Ev tozbarîna nexweşiyan vedguhêzît yan nexweşiyan dê cesteyê mirovî da peyda dikin. Her lêgoreyî lêkolînên dihêne encamdan. Peycê war jî av û hewayî. Nezîrê Nesrawî şarezayê avê lê Zanko Leliya ya Swêdî aşkera dikin. Her lêgoreyî lêkolînên dihêne encamdan. Ji wan jî ya Nezîrê Ensarî şarezayê avê lê Zanko Leliya ya Swêdî aşkera dikin. Salanê Iraq di 100,000 donemên çandinê ku dibîte 205,000 kîlometrên çawargoşa dê ji dest dat. Heta sala 2005 bi rêjeya 20 sedê ji ber seqay Iraq dê ava xwe ji dest dat. Ev jî dêbîte egerê nemana keskatiyê dê jîngeha welatî da. Tozbarîna çar sal bi salê deverê bi giştî û Iraq û Kurdistanê bê taybetî zêde dibîn. Tawîra dê lê heftiya borî betinê lê parêzgehên Herêma Kurdistanê zêdetirî 1000 hev welatiyan ji ber tengenefesiyê, êşa dilî hesasiyê, seredana beşên lê hewarçûnê lê nexweşxaneyan kirîne û çareserî wergirtîne. Ev demekê de seqanasên Iraq û Herêma Kurdistanê pêşbînî dikin çend pêlên diyên tozbarînê bi ser deverê da bihên.